درباره او گوهرتنین بنگهی د دوزên navdewletî û herêmî û Kurdistanî û xwecihî li girdigeha siyasiya giştî li cîhanê, Partiya Dîmokrata Kurdistanê Sûriya raportek bilav kir û tê de ewha hatiye. Li aliyê navdewletî dibêje şerkirina terorê bûye xala herî giring li gel cîhanê, bi taybet piştî çalakbûn û firehbûna grûpên İslamîyên tekfîrî weke mînak rêxistina Daişê ya ku tê naskirin ku bûye behêztirîn rêxistinên terorîstî li deverê. Bi taybetî piştî firehbûna wê ya coğrafî li rojhilata Heleb heta Mosilê û bi destxistina wê çekên giran bi pêşgiriya hinek aliyên herêmî û êrîşkirina wê li ser Herêma Kurdistana Iraqê ji 5 mihweran ve û durustkirina komkujiyên hovane di derheqê Kurd û Ereb û Xristiyanan de. û li dijî siyaseta Herêma Kurdistan û nerînên gelê Kurdiyê netewî kar kir ji bilî destdanîna wê li ser kaniyên petrolê û gaza samanên wê deverê. Ku vê yekê jî serkirdatiya herêmên net çar kir bi xwestina alîkariya navdewletî ku paşî wê bi şîweyekî lez levhatinek navdewletî hat kirin, bi standina biryarekî ji bo lêdanên asmanî û pêşgiriya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bi çekên pêşketî û daxwazek navdewletî hat kirin, bi lezkirina avakirina hikûmeta Iraqê bi serokatiya Heyder el-Ebadî li cihê Malikî, ku li gel lêdanên asmanî hêzek bejayî hevgirtî li ser xakê pîwîst bû ji bo parastina ew destkeftinên tên kirin, ku bi şîwekî eşkere ji aliyê navdewletî diyar bû ku pêşmergeyên Herêma Kurdistanê tenê dikarin bi vî karî rabin. Ku bi vê yekê serokatiya Herêma Kurdistanê roleke giring û aktîv di hevbenda navdewletî de hebû. Li aliyên herêmî ewha hatiye, welatê Îranê ji bo xwedûrkirina bi her berpirsyarekî bi pêşgiriya wê ji rêxistinên terorîstî ra amadebûna xwe radgihîne bi her erkekî navdewletî ji bo şerê Daişê û terorîstan û parastina rola xwe ya herêmî li deverê. Herwiha heman rapor tîne ziman welatê Tirkî jî roleke wê ya aktîv û bandor di nav gropa navdewletî de heye ku hewl didin ji bo durustkirina guhertinan li deverê bi girêdana wê li gel dosyeya Sûriye û Iraqê bi taybet piştî ew guhertinên hatîn kirin di hilbijartinên serokatiyê li Tirkiyê ya ku hewl dide bi çareserkirina gelek dozeyên bingehî li hundirê Tirkî de û di nav wan de doza Kurdî û helwesta wê ji şoreşa Sûriyê. Li aliyên Kurdistanî di raportê de ewha hatiye gotin. Dîplomasiya serokatiya Herêma Kurdistanê bi şîweyekî nayab bi serketiye bi hikmeta berê Serok Mesûd Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê li gel dozeyan ji wan şikandina mezintirîn pîlanekî ku Herêma Kurdistanê kiribû armanca xwe. û raport bi şîwekî eşkere behsa wê yekê dike ku ev kare di rêveberiyên hinek hêzên herêmî û bi hevkarî li gel Serok Wezîrê Iraqê rakirî Nûril Malikî hatibû honandin û cêbecêkirina wê bi destên qirêj ji aliyê hêzên terorîstî bi newnertiya Daeş û paşmayên rejîma Bees ya Iraqê hatibû kirin. Herwiha Herêma Kurdistanê xewna xwe bi vegerandina Kerkûk û deverên Nakûk û babeta 140 ji destûra Iraqê pêk anî. Ji bilî pêşketina wê li ser aliyên navdewletî ku hat piştgirkirin û alîkarîkirin ji aliyê welatên herî bihêz û aktîv û bandor di tevahiya cîhanê de. û li aliyê niştîmaniya Sûrî tîne ziman rejîma Esed bihtir rastî metirsî û nerehetî hatiye çi ji aliyê ew pêşgiriya navdewletî ji opozisyona Sûrî tê kirin yan ew gefên navdewletî ku tê kirin bi şerkirina terorê li Sûriyê û encamên vê yekê. û rapor de xuya kirin ku pêwîst e li ser opozisyona niştîmanî û bi taybet koalisyona Sûrî ku bi gavên xwe de pêş bikeve ji bo dilrehetkirina pêkhatiyên gelê Sûriyê. Herwiha û pabendbûn bi ew balgeha hatiye imzakirin di navbera wan û Encûmena Niştîmaniya Kurdî bi hemû bendên xwe û avakirina hikûmeteke demkî bi şîweyekî ku hember be ji bo bikaribe cihê rejîma Esed bigire. û li aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê raport wiha berdewam dike. Gelek zelalek û encûmena me karê wê ne wasa aktîv e û pêwîstiya wê bi lezkirin di karê xwe de heye, lê tevî vê yekê jî pêwîst e parastina wê bêkirin û karwerekirin ji bo pêşketin û aktîvkirina rola wê. Ji ber wê encûmenê ciheke giring di nav aliyên siyasî Sûrî de girtiye, çi Kurdistanî yan herêmî yan navdewletî. Di dawî de raporta Partiya Dîmokrata Kurdistana Sûriyê li ser aliyê partiya xwe taxêve û dibêje ew di baweriyekî pir mezindan e ku li gel hevalên wan têgeştineke siyasî heye, ew têgihiştin têrê dike ku pabend bin bi biryar û rêbaza partiyê. Ji ber partiya wan ya herî amade ye ji bo rêveberina qonaxa siyasî û xalên herî pêş dwarê rêxistinî û cemawerî û siyasî derbas kiriye.